ده بربژارên herî li pêşên demokratan êvariya pêşembî derketin pêşberî bîneran di nav da berendamê li pêş Joe Biden cêgirê berê Serokê Amerîka û kesatiyê siyasî Nêrmirê. Du berbijarên sereke Bernie Sanders û Elizabeth Warren ku çepên pêşkefî xwazin li dûr wî bûn. Dîsan delîvek bû ji bo Amy Klobuchar, sînatura Minnesota ku fikrên xwe diyar bike. Yekşemê wê astangiyên dikevin di rêka berendaman da bi berfirehî behs kirin. Guhertina av û hewayê û hinekê birêxistinî em çawan bi xelkê diniyê cîhanê re bidin û bistînin û karekê derbarê çavderiya sexlemî û buhayê dermanan bikin. Pêwîst e tu bingehê li ser piyan bihêlî. Rast e ev li ser piyan e lê divê komariyên nemrê û kesên serbixwe jî tevlî bikî. Tenê mehekê piştî êrişên çekdariyên bi komî kes kuştu bûn, yek ji wan li eyaleta ku ew lê dimîne li Texas, Beto O'Rourke pêşniyara hikûmetê kir ku tivengên êrişkariyên bihêz paşda vegerîne. Bêguman em ê AR-15 ji wan bigirin, her wiha AK-47 jî. Paşî danûstandinên derbarê çekan çû ser Twitterê. Biden yek û 76 salî rastî êrişa rexneyî ya rikeberê gençtir Julian Castro hat, ew wiha dibîne ku fakulteyên Biden winda bûne. Wajibîr kir kanê berî dû xolekan we çi got? Ji dijberekî din daxwaza berendamên gençtir hate kirin. Ez wiha dibînim ku di vê dema niha da ev nerîn bê sermaseyê lê hemû cîhanê wiha dikin. Em dibînin serokên hatine hilbijartin ji Fransa bigir heta New Zealand û Salvador dê jiyê min de ne. Serok Trump jî bihaneyên xwe ji Twitterê eşkera kirin û got dîmokratî li hember penaberî û bazirganiya nerewat bêxemin. Dema danûstandin berendamên dîmokratan hebûn, ew li bal Tîmûrê dê şîvxwarneka girseyî da li gel komariyan diaxift. Demokratên li Kongresê acendeyekî tund, weranker û xeter bijatine û ev pêşwaziya sosyalîzma radîkal û vêkirina tixuban dikin. Bihaneyên siyasî û hêrişên kesayetî beşekê ji prosesê. Yek ji berendaman dibêje, bû çûnên berbijarên demokratan balkêşek berfireh heye. Piraniya Amerîkyan di wê baweriyê de ne ku ew pêdivî bi çavdêriya sexlemiya gelemperî heye. Piraniya Amerîkyan dixwazin yasaya çekan hebe ku dê giyanê Amerîkyan biparêze. Piraniya Amerîkyan dixwazin çaksaziyên penaberiyê hebin û bilindkirina mûçeyan û bijardeya ji berxwekirinê. Nêzik dê di her warî de partiya me pêşkeve. Danûstandin dê berdewam bin di werzê dirêjiyê kempênê da.